دەستپێکێ دا سەرساغیە ji miletê me yê li Bakurê Kurdistanê û li Kurdistana Sûriya ez dixwazim û ez sersaxiyê ji malbatê ev kesê ku jiyana xwe dibin vê erdhêjeyê de man sersaxiyê ji wan re dixwazim û silametîka bilez birîndara re ez dixwazim. Ez hewl didim منظماتê mafê mirov wek dibêje însanî hevpeymana dewletî bi arkê xwe rabê îro dema xwe zêde bike sînora berdevê ve alîkariya vekê ve sînora kesin istiqlal nekin ew di ber ecendatê xwe yê siyasî de neşexulênin. Dîsa ez spas dikim Herêma Kurdistanê hekûmeta Herêma Kurdistanê bi taybet Cenabê Serok Mesûd bi arkê xwe teban di her çarparçeyê Kurdistanê de tim û daîm dirabê wek em zanin di 2014 de wexta ku leşkerê herêmê şiyandin pêşmerga şiyandin Kobaniyê di 2014 de Kobaniyê rizgar kir. Wiha îro xêrxwaziya Barzaniyê Nemir îro şanda seroka em dîsa spasiya wî dikin bi arkê xwe dirabê di nav miletê xwe de em dîsa hêvî me heye û em serkeftinê ji Herêma Kurdistanê re taybetî Cenabê Serok Mesûd Barzanî re dixwazin.